Ev çend rojên dawî hin nûçe gihaştine me çi qest rast çi qest nerast lê ji mafê we yê em van nûçeyihan bi were parve bikin. Êdî derdora rêxistina PKK rêxistina xapûçî dikarin ew jî bikolin û vekolin binerin ka mesele çawa ye ev nûçe heye yan na. Wekî din jî kesên ku ji wan re girîng e dikare vê nûçeya hanê van agahiyê hanê binirxînin li gorî rewşa PKK a derbas bûyî û aniha nûçe çi ye? Agahî çi ye? Tiştê ku gîhaştî me çi ye ku em dixwazin ji we re bêjin û bi we re parve bikin, li me ragihandin, li me gotin û hinek şirove û nirxandin li we şopandin. Nûçe bi vî rengî ji hin agahiyên di nava rêxistinê de ev nûçe yan jî nêzîkî rêxistinê ev nûçe şandine ku apo gazin dike û hîna bêtir dixwaze rêxistinê biguvêş. Ji ber ku dewleta Tirk mesele sekinandiye, rêformên qanûnî qanûna poşmaniyê nake qanûna lêborînê, nake efwê. Niha li cem dewleta Tirk tiştekî heye, qanûna poşmanî ye li gorî kesên ku di nava rêxistina PKK de yê were bêje ez poşman bûme û ez lêborîna xwe dixwazim û nizanim çi. Niha apo belkî bi devkî li pêşiya mehkemê negot ez poşman im, lê fêlîen poşman bû, lêborîna xwe ji dewleta Tirk xwest, dema ku dibêje dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, dema uzra xwe lêborîna xwe ji dayîkên eskerên Tirk a, malbatên eskerên Tirk a ê kuştî xwest, dema wan bi navê şehîd wan bi şehîd bi nav kir, ev hemû dema mere vê rewşa hanê, van daxuyanî hanê dinirxîne, mere dige ji wê qenaeta hanê apo poşman bî. û li gorî hûn bikolin ê ku bixwaze bikole, ê ku jêr derd e, jêr Meraqê Kakşar Oramar jêr derd e, kula dilê wî, kula serê wî, kula gurçika wî, ew e ku nas bike gelo mehkemeya apo li gorî qanûnên cînayî ya li gorî qanûnên serokê rêxistinekî siyasî ku dixwaze dewleta Tirk perçe bike, daxwaza apo çi bû? Bere lê vegire li madeyê binêre bi çi rengî parêzerê apo da'we kirine ku apo wekî serokekî çeta doza wekî doza cînayetkara bin, ne wek doza siyasî, wekî doza Mazlûm Dewgan, Xeyrî Durmuş, Kemalpîr û serkirdeyên PKK ê damezrîner ê berî we. Apo niha çi dixwaze? Apo dike tiyê astengî ye, dixwaze ev mesela hanê bi çi rengî bijî bibiserî. Yanî ev tiştê ku Ebdirrehîm Semawî digot, rêformên dewleta Tirk qanûna lêborînê, rêformên qanûnî ku qanûna poşmaniyê were firehkirin ku bibe lêborîn ji bo ku biçekî rûmeta Mustefa Qaras û Cemîl Bayîk û Duran Kalkan were parastin, biçekî rûmeta Hecî Çaqmaq, Şêx Çaqmaq, mamoste ê ku guhna direxneya Murad Karaîlan rûmeta wî were parastin, ji xwe daxwazê PKK ev e. Lavlav û lûrelûr û kûrekûra PKK, serkirdeya PKK ev e ku qanûnê lêborînê derkevin, ku qanûna poşmaniyê nemîne bi wî navê hanê, navekî din were lê kirin, navê bibe qanûna lêborîn, efwa giştî, tiştekî bi vî rengî ku
قاتا یەکەمین ئا دووەمین ئا سێیەمیشی سەرکردەیە پێکێکی کارەبێ وەرێ ترکیە دەولەتا ترک vê nake dewlet baxçelî vê naxwaze dewleta kûr vê naxwaze apo jî ketî wê astengiya hanê nikare yanî daxtê lê dewleta xwe bike nikare daxtê li malbata mala xalê xwe bike û ku ji bo xatirê hevalên wî tiştekî bi vî rengî bikin yanî bi mirîtî bi kêmanî qanûna poşmaniyê bikin qanûna efû bikin lêborîn dewleta tirk jî vê jî nake apo çi dixwaze xwarziyê tirka çi dixwaze lawê ewêj çi dixwaze serokê newnerî û tewtewî çi dixwaze li gorî vê agahiya gîhaştme daxtê lê Cemîl Bayik û serkirdeya PKKya Ewropa dike apo dîrekt bi wan re axivî bi hêrs bi wan re axivî bi her du aliye bi serkirdeya PKKya Ewropa Adem û Nolîfer û Remzî û Zibêr û ev hemû ferda çetîn bi wan re sert axivî bi Qendîlê bi Cum'a û Cemal û Duran Ebas û van kesên Duran Kalkan û Cemîl Bayik Muradkara Îlan sert axivî dixwaze ku wekî ew grûpên aştiyê grûpên ku di salên 2000 de PKK wan şandin ji bo niyeta pak û nizanim çi yanî PKK nizanim çi jê mayî were xwestin ku heta niyeta xwe ya pak ji dewleta tirk re eşkere bikin çi mayî yanî tiştek nemayî yanî PKK û apo derpîş xwe kirine li hemberî dewleta tirk tezî bûne û hîna dewlet baxçelî û mît û îtê tirka nebawerin ji PKK ji van tiştên ku PKK dike nebawerin li gorî lê apo dixwaze vê baweriyê çêbike bawerî ser hesabekî li ser hesabê kerameta hevalê xwe eger keramet bi wan re mabe eger keramet bi Cemîl Bayik re û wê derdora wî mabe apo wê piçka kerameta ku heyî jî dixwaze têxi bin sola tirk e van bêbava jî li xwe mikur nayên li xwe mikur nayên apo ji wan dixwaze li gorî agahiya apo dixwaze grûpekî mezin nêzî 100 kesî pêncî ji Qendîlê pêncî ji Ewropa bihevrin werin xwe teslîm bikin û di nav de di nava vê grûpê de Cemîl Bayik Besê Hozat û kî jî yanî çend kesê din yanî bi nav hatî destpîtkirin Cemîl Bayik qebûl nekiriye yanî çawa qebûl nekiriye gotî eger ez werim Cemîl Bayik wekî yanî fenûfûtê apo naz dike negotiye na gotî temam serokê me serokê newe wî serok xapo xem nake em ê grûpekî bişînin bes ez nayêm çima tu nayê li gorî kesên ku vê agahdar in ji vê diyaloga hanê got eger ez Cemîl Bayik ji apo re dibêje dibê eger ez werim wê partî xera bibe apo hêrs dibe li hemberî Cemîl Bayik hêrs dibêje dibêje ev 26 salê min e ez dûrî PKK me bi şêweyekî dîrekt û fermî û PKK xera nebîye tu dev ji PKK berde wê PKK xera bibe wilo wî biçûk dike û wî rola wî ti nedike hebûna PKK li ser piya heta niha apo dike keda xwe û Cemîl Bayik pûç dike biçûk dike wilo bi vî rengî dîsa apo hêrs dibe li ser Cemîl Bayik û mesele bi vî rengî bi dawî dibe ti biryar hîna nedane ev daxuyaniya Muradkara Îlan a dawî a ku dibêje dewleta tirk feelîen û pêvajoyê rawestandiye ji ber ku
ريفورم تنه اصلاح تنه قانونا ليبورينه تنه تشتي كود هاد قوتن كود برلمانتويا دولة تركي دوي درباس ببه تنه هذا دمهن بيشيا ما دوي برلمانتويا دولة تركي وتكيف التعتيلي بنرن لداخيانية دو بارتي وشقل ماس بارتي هوار وانه لاف وانه كورا وانه وبحصار ريفورم بيفاجوا قانوني وقرق قانون دركبن وترك قحنا دنوان حتى سبي خود بتشرينن خود بدريدن دولة ترك آكو خست بيك آني تسليم بوينا خست لسر روجاواي كردستاني فرض بك فرض کرو چو ستاتویا روجاواي كردستاني چو نما هيزا كردا رولا كردا انسياتيفا كردا جرانيا كردا دنافا جواكا أوروبي دو جالية عسكري جالية اكونومي او اعتبار نما او رول او جراني نما جبن سري خابو وتشتن كو خابو فرسكر لسر قسدي لسر بيكيكي نها إلهام أحمد وإلهام أحمد ومظلوم عبدي بيتشيكي خراغرتانا بيتشيكي وقت جميل بايك وقت مراد قرائلان بكرانا بيتشيكي ولو سرحشك بانا بيتشيكي عنيد بانا لهم بري آبو بيتشيكي ولو دريج بكرانا بمسألة هالي بلكي امنگي هشتانا ويتيك شوينا كود روجاواي كردستاني قالي كرد دجي بيتشيكي البرخودانا لي سستو بستو بو يعني جي مظلوم عبدي هافال شاهين تشيلو بيتشيكي يعني بهشتانا مثلا هاني زوب آبو نكرانا قهنا دانا تحديد الدولة باخشلي تبيرا ودما دولة باخشلي إيريشي مظلوم عبدي ديكر كو ناخوازه انتگره ببه اف داخوازه آبو بو داخوازه دولة باخشلي بو كو دخوستن بلزو بز اف پیمانا کدنا برا قصده و رژیم جولانی هاتی مورکرم بجهبه نها جمیل بايك جدا مزرينرين PKK جمیل بايك دو کنگرا دا مزراندنا PKK ده جيگري آپو بو یک او و شاهین دولمز دو جيگري آپو بو پشتی کنگرا دوا و سسیا و چارا ته جيگري آپو تنه ده سروکاتیا PKK ده آپو بمره جيگر تنه يعني آپو او جيگري زلامي دوامين نهشت ده قالوا حياة چه درجة آپوش جمیل بايك رازية آپوش جمیل بايك رازية حتى كل شامي بو حتى كو للشامي ما بيشتي كل شامي هات روماي ترسا آپو او بو كو جمیل بايك ورا جهيوي بگره ده هفپیوینا بکریس کوچر آره روشنامه‌وان و پسپور پرسا کرد هفپیوینه کی با آپور کریه للروماي تكستا ويا بفرنسي هي تكست ورقرا ويا زمان عربي هي اگر ونلي فقرن وني ببينن كو آپو بحثا جمیل بايك ديكي بالشيوية كي كو نكارب جمیل بايك بب الترناتيف آپو يه روشنامه‌وان جيد برسد بيجي جمیل بايك هي زلامي دومين دبينا وجا عيبه جمیل بايك دبيجي تشتين جمیل بايك دبيجي هناك جي تشتين جمیل بايك دبيجي خاپو دوی هفپیوینه ده هناك جي تشتين جمیل بايك دبيجي نه پر یک جي كو جمیل بايك بريندارين PKK تصفیه کریه همو کس دزانن ای گوگریدای PKK ای کدناوا PKK دزانن کدن 1992 ده جمیل بايك امر و تعلیمات کشتنا بریندار دای بریندارین PKK یک جنا وان برینداری هانه شوی کمکجی هانه ساغ نها شدیری که نها ل سویسرا
dijî. Navê wî Kod Kendal e. Vê bûyera hanê kes nizanîbû. Ew Kendal dizanîbû, serkirdeya PKK dizanîbû, lê ihtiyaca yani çi pêwîstiya wê heye apora bi rojnamevanekî bi Frensî krêsko çêra û navdar rabe eyb û qebhet û cinayetên Cemîl Bayîk eşkere bike. Demekî apo wê çaxê dema ku li Roma bû, ew çend mehên li Roma, hûn guman dikir ku civaka navnetewî yan mît yan dewletên peywendîdar dixwazin Cemîl Bayîk bihînin cihê apo ew dixwast rê lê bigire. Di rêya van informasyonê hanê dixwast rê lê bibire. Behsa van meselê hanê dikir. Yani bûyer ser zimanê apo ku Cemîl Bayîk yekî cinayetkar birîndarê PKK tasfiye kiriye. Ana yani ev nakokî gur bibin di navbera apo û Cemîl Bayîk de apo wê behsa Cemîl Bayîk wê koka wî derîne. Wê dawa wî serserî biquleb. Wekî bibe wekî çîroka Nêşîrvan Mustafa û Celal Talbanî dema eyb û qebhetê hevdû eşkere dikir. Cemîl Bayîk ev 26 sal e, serokê fiiliyê PKK ew e. Ê ku hiştî PKK li ser piya bimîne ew e, ne apo ye. Apo niha dike dixwaze vegere bandor û tesîra berê, lê me gelek cara gotiye. Yani PKK bi di serî niha dimeşin. Ev hêzên Ewropa jî dizanin. Yani mizgîna milwe ji wan heye ku Adem Uzun û Nilûfer Koç û Remzî û Zibêr dizanin yani keneke di kenekeyê. Baskekî nêzîkî apoyê baskekî girêdayê Qendîlê girêdayê Cemîl Bayîk e. Rêveberiya PKK wilo ye. Baskekî bi apo re diçe û baskekî bi Cemîl Bayîk bi Qendîlê re diçe. Ev mesele di nava dew partî Çeqilmaz partî jî heye lê ne bi qasî rêxistina PKK ya Ewropa yan jî rêxistina PKK bigîştî. Apo dema behsa cinayetê hevalê xwe dike, dema behsa di hundirê zindanê jî de dema behsa terora di hundirê PKK de ku qurbaniyên vê terora hanê 15,000 kes hatin tasfiyekirin heya sala 2008 da xuyaniya apo bi vî rengî bû. Lê ez dikarim vê serî sedî not û neh bêjim apo bi distê xwe ti kesî nekuştiye. Ji van kesên heyî apora nehiştiye yani çek û silah û xelkê bi distê xwe nekuştiye. Bez bi emr û teelîmatê apo ev bûyer, ev kuştin, ev komkujî qewimî lewma pir ji xwe bawer te axeve ku ev cinayetên di nava PKK de fiilî dîrekt apo nekiriye. Apo ji Mustafa ji Doran Kalkan re gotiye bi kuştiye. Ji Cemîl Bayîk re gotiye, ji Murad Karaîlan re gotiye. Berpirsê PKK payebilind nemane û apo ferman û teelîmatê kuştinê nedayî wan. Lê bi distê xwe rahê ji çek û rikberê xwe ya jî opozisyona xwe yan jî xelkê bikuje yan jî wan işkence bike vê nekiriye. Ev yani ev karakterê kesekî ku dixwaze tiştek li ser xwe nehêle. Bi distê xwe nake. Yani hinek kes hene bi distê xwe jî kirine. Erê serokin, dîktatorin, nizanim çi ne lê bi distê xwe kuştinê jî kirine. Ew nekiriye. Xwedivî û alê hanê de palasa wî, cilika wî paqij e yani qaşo paqij e. Lê evê din Karaîlan û Cemîl û Doran û Rıza û Fuad û hemû di nava cinayetên kuştinê de gevizîne. Yani heta qirika xwe di nava cinayetê tasfiyekirina hevalê xwe de gevezîne. Niha apo vê dixwaz yani ji Cemîl Bayîk, ji Qendîlê, ji
rêxistina PKK'ya Ewropa dixwaze grûpekî çê bibe heta 100 kesî kêm zêde di wî sînorê hanê de û PKK jî nete ew bersiva wilo erê em ê bişînin negotiye eger bixwaze bişîne jî û ji ber ku şertê Apo Cemîl û Besê Hozat û nizanim kî jî di nav de bin çend kes di nav de bin çend kesên wilo giregir ne kadroyên ji rêzê yanî Seydî Firat nema dişînin çû şewitî ferda çetîn jî nelazim e xweziya ji mala Xwedê re di nava vê grûpa halê de ev grûpa ku Apo dixwaze wan teslîmî dewleta Tirkî bike ev Kakşar Oramar di nav de be wê kêfa wî gelekî bê û Amed Dijle û kî jî û Binya Cizîrî bi hinek Rojavayî jî bere di nav de bin di nava vê taxmê hanê de ji bere xapo wilo cihêrreng be ev grûpa ku dixwaze ji Ewropa biçin xwe teslîmî Apo dixwaze mît dixwaze yan jî pêşniyaza Apo ye ku tiştekî wilo pêk bê kam binerin di demê pêş de wê rastiya vê mesela hanê were diyarkirin li gorî me ev nûçe rast e ji ber ku gelek cara Apo daxwazên bi vî rengî kiriye ji ber ku gelek cara Apo hevalê xwe kadroyên xwe bi taybet Cemîl Bayîk Apo wî pîs kirî yenî dema li Şamê bû jî wî pîs dikir û dema li Romayê jî Apo Cemîl Bayîk pîs kir û heta roja îro bi vî mantiqê hanê re bi mantiqê ku xilamek û li cemî dişuxile bi rastî dîktatoriyeta ku Apo di hundirê PKK de ava kir yek ji muhendisê wê yek ji mîmarê wê ev Cemîl Bayîk bû êdî duwa Duran Kalkan bû Qereso mereso wan vana vê dawiyê hatin Qereîlan vê dawiyê hat ji xwe Qereîlan ne ji damezrînerê PKK'yê ku di kongreya yekê a damezrandinê jî de hazir nebûye kongreya di duwa hazir bûye wekî kadro kongreya sisiya jî hazir bî wekî kadrokî pêş kongreya çara nûka bî endamê komîta navendî ev Hecî Çexmeqê ku hûn dibînin derdikeve û li hemberî kesên ku PKK rexne dike gotinên çêr û dijûnên wilo çirto virto dibêje generalê Qeras e ne ji damezrînerê PKK ne ji kadroyên destpêkê ye kam binerin em binerin bê wê ev mesela hanê wê bi ku ve biçî yenî mixabin beşekî ji vî rêzefilimê hanê ji vê tîyatura hanê li Rojavayê Kurdistanê ew teslîmbûyîna bi qirêj çêbû kam binerin wê pêvajoya teslîmbûyînê di Kur de derkeve xweziya ji mala Xwedê re yanî ez jî pêrem yanî xapo ev grûpên hanê dîsa hîna wan teslîm bike wan û Cemîl Bayîk jî di nav de bere biçe bere ji xwe piçekî rihet bibe û kam binerin bê mesele de Kur de derkev